Silav, êvar baş, şev baş, hevan no, mecbara gotbû welat parêzên delal. Îro mîvanê min Yaqûb Güneş e. Mamoste bi xêr hatî. Naxirê da ser çava tu jî bi xêr hatî. Hêzên ewlehiyê yên Sûriyê derbasî Qamişloyê bûn. Doh jî derbasî Hesekê bûn. Beriyan hat çûn Kobanê jî. Kobanê li wê derê nasekinin, vedigerin bi şev. Tu qet çi hîs dikî? Bi te çawa xuya dike ev mesele? Meseleya hatina wana welatê Kurdan, ev sekna wan û meseleya entegrasyonê tu hinek ji me re şîrove bike. Dibe em hinekî endîşe bila me de hebe ya nebe? Wala xemê me pir e. Yani mirov nikare hemû vê pêvajiya hanê bê xem derbas ke xemê me gelek zêde ye. Ji ber ku ev nêzîkî çardeh salayî di navbera Kurda û van hêzana da şerekî dijwar qewimî. Bi rastî jî du şerê Kobaniyê da hem di alî hişmendîtiyê da hem di sahê da gelek cudabûna van kesana heye. O vana hemû beriya ku şerê Kobanî hema herciyên Kurdistanê bi dest xistin gelek hov tev geriyan. Kurda ji Serêkaniyê, ji Efrînê, ji hemû deverên Kurdistanê yê Rojava kirin der. Bêmal hiştin, peymal kirin. Zeytûnê wan dizîn, malê wan wêran kirin. Yani hemû di etnîkariyekî da çi xwe xirabî bê kirin û ev xirabiya kirin. Gelek qîz û xortê Kurda jî kuştin, gelek qîzê Kurda jî dîl girtin. Him ji Şengalê ne ku meriv hema siv behsa Rojava tenê bikin. Meriv gere lazim e ku ew bûyerên ku li Şengalê qewimî jî ew jî di rêbertiya û di hişmendîtiya van çetayan da bû, di vî hişmendîtiyê da bû. Her çi qas demekî din şûn da li Îdlibê bû hikûmet navguhertin jî lê me rehet dît ku di şerên Helebê şeşê çile da ew hovîtiya ku firsend bike bi desta çawa bikartîne, çawa tev digere nûmuneyên wî jî dîtin. Yani bi rastî jî ez bi xwe jî gelek xemgîn bûm ji ber ku Kurda ev çardeh sal e erdê ku Rojavayên Kurdistanê bi hemû nirxên mirovatiyên nirxên kurdewarî parastin. Li benda tiştekî daha mezin li ser erdê xwe bi rûmet bikarîba bijiya hêviyekî wer hatibû danîn. Pergalekî hatibû ava kirin. Perwerdeya bi zimanê Kurdî em bêjin di alî müzikên hunerî da li Kobanî Üniversite hatibû çêkirin. Destkeftiyên Kurda gelek zêde bû. Yani me salekî berê an jî 2 sal berê bigota wê hêzên HTŞ, wê Colanî û hêzên wê werin bikevin Qamişlo, Kobanî, Hesekê bi rastî jî wê gelek kesa li me heqaret jî bikira. Wê gelek kesa em tewanbar jî bikira. Lê ez bi rastî jî îro min di medyayê da, di medya civarkî da gelek dûmen jî ketin pêşiya me. Me dît ku bi rastî jî ew kesên ku li wê derê şer dikin, dayîkên Kurda yên ku welatê xwe bi gotina Kobaniyan yê ku heriya xwe parastin, bi hatina wan me kîna di dilê wan da dît. Dayîkên çavê dayîkê Kurda da. Ew şervanên YPJ ê ku bi hevra bi wan re hevdîtin pêk dît me dît ku wan jî keziyên xwe ew keziya ku ji delaliya keça Kurda hatibû jêkirin wek nûmuneyekî, wek işaretekî, wek sembolekî berxwedêrê nîşanî wî heyetê jî kir. Tabii her du aliya da bi rastî jî bêguman kîna wan jî li hemberê Kurda gelek zêde ye. Ji ber ku wan ji Muslê heta Şamê ji xwe re kiribûn hedef ku dewletekî Iraq û Sûriyê bigîn hev dewletekî İslam Iraq û Şamê ya li ser İslamê ava bikin.
لی همو پلان وان براستی جی لکوبانی جی تک چون یعنی او چیروکا کوان دا بود دست بکرن د کوبانی دا تک چو او بای کوان با گوری خود مشاندن لکوبانی هاش کنادن چیروکا کی دن دست بکر ایجازی چیروکا کردایا کو کوبانی دست بکر ev çîroka Kobanê jî bi rastî jî him ev di sed sala hanê da hêviyekî û mezin da Kurda. Kurd bi gorên statûyekî, bi gorên federasyonekî, bi gorên hukûkekî navnetewiya hemû plan û programê xwe hişmendîtiya xwe bi gorî wî ava kirin. Artêş bi gorî wî hat ava kirin, hêzên asayişê bi gorî wî hat ava kirin, perwerdeya perwerde sistema perwerdehê bi gorî wî hatin ava kirin. Li bendê nebû ku ev sistema ku hatî ava kirin aqasa zû û têk biçe ev di alî hişmendîtî da derûnîtiyê da wek li ser hemû Kurda bi rastî yên ku dîrekt wî erdîgariyê da îro dijîn li me qatekî tesîr kiribe, 10 qata tesîr kiribe ji bona wan belkî mirin jî. Ez bawerim pirin kesa di dilê xwe da jî gotî ku xwezina min ev weneyên hanê nedîka mirin çêtir bû ji dîtina van weneyana. Ka ciwana cuma çi ji me re dibêje ji Ronahî TV پشتی کو 24 عربین هزین حکومت تا شامی آنکو امن العام در باسی باجری قامش و چارکوشی اولکاریه بو جوینک انجام دان به آسایش به فرماندارین آسایش شیره پشتی کو جوینا وقدیان نهاد وان کلیان ده و 11 عربی هزی حکومت شامی آنکو امن العام و جه چارکوشی اولکاریه درکه و بگره جه خو لبدری لباجری قامش تو دنوا آواهیه که تنه ده دنوا چارکوشی اولکاریه ده و نوت اندامی هزین اولکاریه یعنی گردای حکومت شامی نوت کسی وان و 13 عربی وان و دفرده بمینه یه دنها برید کونو دی بچن جهه کو جهاتی پیشیا وان اندام بروتوکول یه گردای هزین اولکاریه هندورینن جبو روشا اولکاریه و امنیته دی بوان را تفریقه بچن حتانی کو وانج قامش تو در بخینن پشتی کو انتگراسیون چه ببه و اندماج چه ببه لگوری فرماندار اکشی هزن سوریا ديمقراطيك بريز مظلوم عبدي جبري نهار راگهاند بو اندماج چه ببه انتگراسیون بداوی ببه یک خود به در دمایجی و اوجی وكاين هاج قامش لو حسك دركبن ابن دي من راست راستن كونها 11 عربي وان جنابا شاركوشيا اولكاريه دردكبن تاني 13 عربه دنابا برددمينن و نوت اندامن هزن اولكاريه ينجرداي حكومه الشامي امن العام دنابا برددمينن تلفو تفجر وان ويد نافا باجار د تنبه وتلفو تفجر نك ويج اباهيا كوجبو ان هاتيه ديار كرن ويجوي اباهيا جي در نكبن تاني هزن اولكاريا هندرينو هزن سوريا ديمقراطيك قصدي و بدره كنترول بكن وبريكه بينرن هجاج تشاركوشي اولكاريين هاد فان كيريان ده درد كذا دبن دنتيما هزن اولكاريا هندرين اسايش ده ابهز نهابريت كذا ویده کتنه قسمه کی بچوک مایه اوجی کاروبارین بیروکراتیک اداری انتگراسیون پیک بینن یا دوی نابره ده نوچه کی کت آجان سانچقاز راست نزارم کره قدافی سیفالاسلام قدافی به سویقست که هاتیه کشتن لیبیای hayat جیه گلو کی چه جهت خوازه؟ والله از روی عالیه دا آگاهی مجیتونه مجید چاپمنیه دا خوند مالباتا قدافی کبشه که دی نایله که فرده کسی جوان ببینه کسی که پلان لیبیای دکه سروی ناوی هر حد نخوازن چاردن ارگانیزاسیونه که آنجا ریخستنه که سیاسی لشکری چه ببه بگوری بلکه تدبیر خواهی دستینن یعنی اگر که ناو خواته که جنوب ارگانیزه کرنه دابه دبه که پیشی لی بگره دولات روجات ناوین دا ev buyarına براستی جی پرتی yani. جامعه گرن sen mesela Kamışlı ya entegrasyonu یا Kamışlı ya deruniya adnigariya Rojava لی مرف ادی جبر ساعت ایشون دا بالا منجی کشاند همو چاپمنیان کردا ادی او
Bakurê Sûriye û gotinekî wisa hebû Kuzeydoğu Sûriye biti Kurdiya wî yani diye ew peyva qendê ku ez tê digihêjim di çapemeniyê de an jî di fermiyetê de jî dî nayê bikaranî wek Rojavayên Kurdistanê tê bikaranî. Niha dibir da entegrasyon çawa dibe bi çi şert û merca da tê bikaranî tê tehcî ne diyar erê gele hinek peyman hat imzêkirin di bîstûnehê çile da lê çarçove kevşeye naveroka wî bi çawa bi çi şeklê tê tijîkirin bi rastî jî mirov nizane. Niha di rojhilata navîn da bêguman di şert û mercên demokratîk bûnê da wek medenî wek dünyayê da problem çawa tê çareserkirin bi wî tarzê nagirin dest. Kî xwedî qewet be, kî xwedî bandor be, hêza kî zêde be, hemû bûyera, hemû qewîmbûna bi gorê berjewendiyên xwe îmkan hebe û qeweta wî hebe bi wî awayê diqulibîne. Lê mixabin di vî pêvajoya hanê da em lazim e ku hinek rastiyê xwe jî bibînin. Eger ku du mehberê yan jî beriya heseke dêhra zor ew petrolên sînorên di destê me da, rafînerên petrolên ku di destê me da ba, wê demê Kurda behsa entegrasyonê bikira destê Kurda hinek din bi qewî bû, hinek din zen bû. Li ser masayê di bazariya dayîn û stendinê da Kurd hinek din bihêz bûn. Lê anha Kurd erê li Rojava li ser erdê bav û kalê xwe kevşeyê ku rihekî berxwedêr dide holê û ev bi çawê dibe bibe li ser axa bav û kalê xwe bawakî dixwaze berxwe bide. Ev diyar e. Lê diyar ku Rojava ji vî rewşa ku hatiye aciz bijî lê eger ku ev tiştên ku tê gotin tiştên ku tê gotin, tiştên ku tê qisedan, tiştên ku li ser kazê hatî nivîsandin pêk were bêguman bi gorên ku bedelên Kurda daye bi gorê wan bedelana nine. Bi gorê axwasa çend çardeh sal ku ev sîstema ku Kurda bi dest xistibû bi gorê wî nine, bi gorê dilê Kurda nine. Lê dibe bingehekî, dibe zemînekî ku Kurd şarekî din ji nû bikaribe xwe ji nû biafirîne li ser perspektîfekî nû. Ez bawerim ev hemû bûyerên ku qewimî divê mehên divî çil nava wî çil royê cuda nêrîna her kesî li bûyera guherand. Kurd dî hinek din li ser koka xwe, hinek din li ser etnîgariya xwe, hinek din bi gorê sosyolojiya xwe, hinek din bi gorê rastiyê realîteyê wê tev bigere. Em viya di mesajên dayîkan da, yên zarokan da, yê gel da, yên evê de em gelek dibînin. Ku wê meselê wê di nava xwe de jî gelek nîqaş bikin, gelek bidin bistînin. Tiştên ku kêmasiyên divî pêvajoyê de hat kirin wê çi be, çawa were çareserkirin. Lê gere Kurd bi gorê min bêguman kesên ku li wê derê vî pêvajoyê dimeşînin belkî hedê me ninin em aqil bidin wan. Lê ez dixwazim tiştekî bi bîra wan kim. Çi dibe bila bibe lazim e ku di peymanên entegrasyonê da çavên sêemîn an jî dewletên garantör sedî set gere hebe. Berê Amerîka û Fransayê wek garantör hatibû îlan kirin. Lê di kaza da, di metna da, di binê metna da, di binê peymanan da îmzeyên wan tune wek şîfayên devkî gotî. Kurd gere viya meheqeq bi awayekî vegerînin rastiyê, vegerînin wan jî bikin bin berpirsiyariyê. Wan fers bike ku ew jî bi awayekî fermî deklare bike ku garantorê vî karê ye. Tabii ku ev di vê derê da Kurd bêguman tena serê xwe jî yani ne ku tenê bi heteşê ra vî pêvajoya hanê
müzakere nakı breva nabe em zanin ku de hişmenditiya HTŞ da de baş aklı heşeti da planın devleta Türkiye planın programı devleta Türkiye Türkiye dixwaze ev xeta ku li Rojava hatî çêkirin hemû bigorên daxwazê xwe şekil bide bigorên rêbazên xwe şekil bide mesela di metna da tişta ku bala min kişan bi rastî jî dibe yani ziman perwerdehiya zimanê Kurdî wek alî wek fermî qendê ku ez zanim di wan metna da natî deklare kirin wek sir behs tê kirin dibir da Kurd çi dibe bila zimanên Kurdî wek fermî bawayekî di sistema perwerdehê da meheqeq bide qebûl kirin ev gere şert be yani berî her tiştî gere ev şertekî were dayîn ji ber ku milletekî bi hebûna zimanê xwe heye ger ziman di fermiyetê da ney bikaranîn di perwerdeyê da ney bikaranîn wek zimanekî bijarte were çêkirin ev Kurdara heqaret e em zanin كيك يعقوب لسيرفي مجاري هم رئيسدار مازوم عبدي هم الدار خليل هم رايدار اندن بيان كرن كو اف بيمانا كو هاتي امزي كرن بگرانيج بو اگر بستي لي وكنيته كي باش هن خالدن لي زياده كرنه لي مساله پروردهيه بو كردي يعني ج مكتب سرتاي حتى داویا زانینگه آزاد کرنا Afrinê vegera koşberan Asêrêkaniyê û bi sedan dosyayên din hene di derbarê Rojava da ew ancak bi müzakereyên demokratîk bi çûna hatinê bi hevnaskirinê çêdibe wekê numune enekese îro li Şamê bû Ehmed El Şara heyeta pêra hevdîtin çêkirin behsa gelek mijaran kirin lê xuyaye ku aliyê Sûriye vê gavê tu tavîzekî pir ciddî nade Kurdan ama me hemiyan dît ku eger milletê Kurd bi rihekî netewî xwedî li Rojavayê Kurdistanê derbikeve yan jî xwedî li xwe derbikeve hem li Bakurê Kurdistanê hem li Rojava dikare guherîn û veguherînên ciddî bide pêkanîn yani vaya me dît Kurdan jî îspat kir vêyekî yani îro eger hindik be jî divê peymanê de mafê Kurdan hebin herevekî Kurda hatibe diyarkirin vaya hemî yani serî set bi xêra serhildana Kurdan û bi biryardariya şervana ya yani şervana qrar da yani em li ber xwe bidin me şer nekir li heremê Ereba li heremê xwe em ê şer kirin yani du vekişandina dêra zor û raqeşûn da çertejî nego bi rastî jî şervanan yani zarên gelê Kurd biryar dan got erê belkî ew wê derê erdê Ereba bûn me nexwast em zêde şer û pevçûna di nav gelan da jî pêk were lê mesele bibe erdê me erdê babukalê me bi çawayê dibe em ê berxwe bidin şer bi şer mirin bi mirin mayîn bi mayîn lehvatin bi lehvatin divê da ew alî da biryarin lê gere meriv yan ji bîra neke yani xwezila Kurd û HTŞ tenê bikarî li ser vî meseleyê bi hevra bide bi stenda lê mixabin ê ku hemû problema çê dikin tînin vê merhele hanê bêguman dewleta Türkiye'ye yani ji ber ku dewleta Türkiye ji bona pirsgirêka ku nêzîkê meseleyên Kurda dibe ji xwe re kîja bi ser kîjan planê tev digere dixwaze HTŞ jî bîne ser wê projeyê ji ber ku eger ku di Sûriyeyê da zimanê Kurdî wek zimanê fermî perwerdehî were qebûl kirin Türkiye viya ji xwe re wek ewekî dibîne wek mînaq dibîne dibe wê demê Kurdî Türkiye jî wê zimanê xwe yên ku dayîkê di perwerdehê da wek zimanekî fermî ji me bixwaze ji wê re razî nine lê ez dixwazim di alî NSK da bi rastî jî NSK îro çima çû Şamê çima wek ew şandeya ku li Qamişloyê hatibû amadekirin hatibû hazirkirin li ser navê Kurda wê müzekereyan bi Şamê re bida bi stenda min fehm nekir ne ku ez NSK rexne dikim lê di rojên wiha dîrokî da di rojên wiha awarte da bêguman Kurd gere bikaribin nakokî xwe yên şexsî yên partîbûnê yên îdeolojîk hemû bidin aliyekî divê dere de mesela mayîn û nemayîna gelekî ye
من دخواست که NSK نب سری تناسری خواه NSK و همو او انجام که دقامش لوی دا سر ناو نتوا کرده هاتو بستندن بگوری وان بریاران هر کس لازم که تف بگره دما کرد وها به هر تف نگره دست شامی و دست کسی که بکار بن مافی کرده یعنی کرده جهنک مافا بیپار بکه دست وان خورد به براستیجی گره کرد به هر تی ما دید مدوی نوا چل روی جا دید که کردکی ضعیف به کردکی دن وی تک بچه اگر کسبه یه پگه یه پجه قصده آنجی تک بچه وی NSKجی تک بچه ما دید که روجاوا بکه به حرم باشور جی دکه به تلوکه اکی مزن ما دید که حرم باشور روجاوا جی لواز به کردن ترکیه جی وی هنکتن ور هج قاندن ورن لی ظلم هنکتن زیده به yani hemû bûyerên ku qewimandinên vê çil royê da bi rastî jî meriv gere bûyeran idî di perspektîfa di pencereya kurdewariyê da bigire dest. Bêguman Kurd wek qîzikekî delala xweşik bi destpêkê dibêje wek Eliyê Mûşê, Mela Eliyê Mûşê dibêje û dûra didomîne bi rastî jî ew zaroka ku îro di medya civakî da وک میناق از همو ریخستنین کرداج این سیاسی رجا دکم که وی گوتنین وی گچکا دلالا کرد وک مانیفستوش خورا بگرن براستی جی جارنا یعنی گوتنا یک زاروک یکی بکار به مانیفستوی همو سیاسیان براستی جی از گلک دلخوشم که دی جزاروک جی هفته سالی دو اقواسا بویرا دا که فهم کرد که کرد ده پنجره کردواریه ده پنجره کرد و کردستان مثلا بگره دست بگو من هم دشمنین تو گلکینن هم خواستن به گلارا نه وک براتی وک جینار هم بکارم به هر به جینار بشین جبر که جینار بون خوش مرنا اگر که او جیته وک تا قبول بکه جینار بون باشه مرف کار به هر به جینار بجین لگره هر کسی بگوره وی حق و حقوق و مافی ویجیه به تو بسا وی زاروکمه رنده از دخوازم نامه کی بکنم وکی گو ملا علی موشی گوتی دما کزمانه ما دینه ما عقله ما ناموسا ما جانه ما ماله ما ملته ما ولاته ما واتکو آزاد و سربست کو وچا خیم برای هبن وچا خیم بنا برای هبن ام بحق و حقوق دم برای هبن مال تشتبسينا ولاته تشتبسينا مملكته تشتبسينا وتبي امبرانا افا نبراتيه افا قولتيه ام بيجن افولات سيبخو هن بيجن نا ام بيجن سربست هن بيجن نا ام بيجن زبان بيجن هن بيجن نا ام بأجتك خدا داير مشمنسينا هن بيجن نا ام تكون براي هبدونا افيك جود بزن ام تكون براي هبدونا ها او انسان كوي براتي قبول بك بإيمانه بغيرته yani براستی مانیفستو یکیه یعنی tam تشتا که بلکی گله کسا دخواست بگوتا لی نکاره بو فرمیله بکرا ده دوی وی که چکا رندکتا وک هات فرمیله کرن شوال اف روحا از باورم دوی دمی هانی دا ده همو کرداین دا اف روحا گلک پیش کت اری belki wendayên me zêde be belki wendayên me dalî derûnî da em gelek de em giş gelek xemgînin bi rastî jî ez ser navê xwe bêjim ev hema nîskê 10-15 rû li ku derê nîzîkî min heta nîzîkî 45 kilometre li ku derê meş û mîtîngên ji bo piştgiriya Rojava hatî li darxistin ez bixwajî li hemû tevli meş û mîtînga çiş destê me hat em kirin alî derûnî da me kesî belkî bi rehetî di malê xwe da xwarin û vexwarin jî nexwar lê hat kevşekirin ku eger ku ev bûyerên ev aqwasan bûyerina
ما کسی بلکی تخمین نده کرد که دبنده روح نتو پروریا کردی اقواسا پیش کتی دما مسئله ببه ماین و نمان ما فرق کرد که کرد همو ایدئولوژیین خواه باورین خواه همو تشتین خوین که شخصی وان علاقه دارد که داینن آلی کی تنه لسر نتو پرورین ور جمع هف از هیوی دارم که اف وینین که دوی دمیده هاتن هوله و وگرن بکه ببنگه ها سیاسته و سیاسی کسی که لسر نابین کرده سیاسته که بکاره وی پرسپکتیفا که گل دایوان لسر وی بنگه هانی سیاسته بمشینه اف چه باشور چه باکور چه روجابا چه روجلات خمنینه از خوازم مسئله که دنجی بینم زمان براستی جی دوی دمهانه دا کسی که معقول بکار به رخنه بکن اوجی گلک باوای که تین شرمزار کرن جبر کو کرد دی ام نکارن هفدو رخنه جی بکن یعنی جبر کو پر هف سورج بینن دهنک آلیادا تو معقولیه که رخنه که دکه وقت دجبرت دین تو بسند دجی دیسا جهلا کسین دنادا جوک دجبری دی خویا کرن بویر مزنه کنجکتور پر بلزد میشه یعنی ام نکارن به هوا بکوین چه قومی چه بو اگر ام بلزو بس جوان بویرنا بکاربن درس بخون به پیشیا خواه مزکن جبر کو اگر کو ام نکاربن لوی کنجکتور هانی به هوا تف بگرن باور که نه روجابا نه روجلات نه باشور نه باکور به تنها سری خواه نکار لپیا بمینه شخوا همو کسی کل سر کردستانی کردواریین پلان آجیده که شخوا یک جا آرمان جا وانجی او یعنی مثلا ایرو ما دیسا دا خویانین باخچلی دا انجی او نویسین مهمت اوچون دا ما دید دویواره داد خوازه ناکوکین نوا کردا دستر هنک شخصیت این کردا را کور بکه ناکوکیان در خوله کرد به هف بکه و کرد در کنجکتوری وها گرینگ تاب نکار به خودی بریار و قرار بگره بگو من لازمه که رخنه جواره کرن شبر که اگر که رخنه پیشیا سیاستی و بکه روشن بیرین کردا روزنامه‌وانین کردا استراتژیستین کردا جواکناسین کردا لازمه که رخنه بکه و کسی که سیاست نشده که لازمه او رخنه که جدل به دوستانه تکرینش بکره برچف به تنی ده مرحله رد کرنه دا گرن نزیکی کسایتی ها نبه کسا نبه بلکه سدما که مرحله هاتی ها که ام هاتی بی مرحله هانی یک جوان او بشی ما پیشیا رخنه ها گرد ما گو ندا جواک ناسین خواه ما گو ندا استراتژیستین خواه ما گو ندا هنک دیروک ناسین خواه ما گو ندا جو کسی که وارن دیپلماسی دا خدمه نگو ندا وان لما داویه دا دید که جبونا که جواکه کی جبونا که ملته کی بسر بکبه پیوستی به همو وان پیکاته این جواکی هیه یعنی جو اولدار بگره جو تئولوگ بگره حتی سوسیولوگ بگره حتی پسیکولوگ بگره حتی آنتروپولوگ حتی سوسیولوگ پیوستی به همو پیکاته این جواکی هیه آنجا خشمندیتی ها گله که دوی سردم هانه بوی آوای تی آوا کرن اگر که کسی که سیاست که مکانیزم این سیاست جوان همو کسا بیپار بمینه سیاست دمشینش که پر ضعیف دمینه پر لواز دمینه و دمین وها کریتیک تاجی تک چه مدید کجی تک چو یعنی همو سیاست کرده براستیش بربای هانی تک چو لی فرسند کریز جارنا فرسند و ونداکرین دناوه هف دایه مرف بکار بوان وندایی خود کار وگرن فرسندش دمین کریز نکو تنه ونداییه کسی خودی فراست دکارنج کریزا گلک درس درخنجی و لسروین وان کریزانا جی شکل کی نو پرسپکتیف کی نو استراتژی کی نو جی بده مشاندن باشور دید ما اول باشور دید مثلا حکومت باشور براستیج مدیا باشور ما دید که دوی پیواجه هانی دا چقا باره که گرانگر سر ملی خواه برس مسعود بارزانی به عمری خواه
li Vatikanê bû, li her ciyên Ewropayê bi dostan re bi kesên ku nas dikir dîplomasî meşand. Wek şovmen jî tevnegeriya bi maqûlî, wek xwedî esl tevgeriya, ev gelek hêvî da Kurda. Bêguman Kurd gerek ji vir şûn da meheqeq li ser yekitiyên bifikirin, li ser yekitiyên xwedî plan û proje be. Ev nîfaqê ku dewletên Kurdistan dagirker kirî dixwazin wan nîfaqana jî bikin hinek din di nav Kurdan da xurt bike, kûr bike. Lê gerek Kurd siyaset ta Kurd zêde ku jî nedivan tiştana. Ji ber ku em dîrokekî zindî jiyan. Rast e. Em dîrokekî zindî jiyan. Ya din jî bi rastî jî mesela ez dixwazim dîsa rexneyekî bînim. Mesela divan meş û mîtingê çend rojên ewil da bi rastî jî ya Helebê şûn da me dît ku hemû kes bi ala Kurdistanê derketin qada. Lê mixabin, set mixabin divan demên dawiyê da dîsa em dibînin ku sankî duberî dîsa di nava Kurda da pêk tê. Dîsa her rêxistin bi gorê xwe dixwaze hinek kesa an jî kesên alîgirê xwe di çalakiya da bibîne. Rêxistinên li Ewropayê xebat dikin, ez hemyara dibêjim. Rica min ji we ew e ku hûn hinek berjewendiyên xwe, hinek xemê xwe yên ku Kurda pir zêde eleqedar nekin daynin alîkî. Dengên Kurda dibinê ala Kurdan da li hemû kolanan bide diyarkirin, bide xuyakirin. Yani menfaatên rêxistinî Yani rêxistin ideolojik û xizmeta gelê Kurd danine meriv gere wan bikare bi divî demê de daynin alî. Bêguman welatê me dema çê bû, dema em bûn xwedî statû di welatekî da civak li ser kî dixwaze bi civakê bi çawa bi rêva bide ev meseleyên partiyan di dünyayê da jî heye. Almanyayê de Sosyal Demokrat heye, Hristiyan Birlik heye, Demokratên partiyên çepkir henin, keska henin. Plan û programê wan ew dibe ez werim îktidarê lê bi vî awayê bi rêva dibim. Lê Kurd di wê merhelê de nine ji bo ku tu bikar wî plan programa xwe pêk bînî ji işlera welatekî lazim e. Yani tekoşînekî desthilatdariyê heye di nava Kurdan da wisa xuyatke lê desthilatdariyekî bê dewlet. Yani sırf hewl didin nüfuza xwe, hêza xwe ya li ser civakê bandora xwe zêdetir bikin. Ew aniha hewaya di nava Kurdan de heqeten dibendî ne baş e. Niha em hinekî mijarê biguherînin, niha li ser Sûriyê elbet pir welat hene li menfaatê xwe digerin. Hinekî wan zêdetir aktif in, weke Qatar, Erebistana Suudî, Türkiye, İsrail. Herkes li gorî xwe li menfaata digere. Mesela menfaatê dewleta Tirkiye em dizanin, ji bilî yên aborî têkçûna milletê Kurd ji bo dewleta Tirkiye menfaatekî. Ew li vêya digeriya. Niha Erebistana Suudî li tiştekî din digere. İsrail li tiştekî din digere. Yek jî Qatar heye. Êdî welatên Ewropayê Amerîka em behs nekin. Yani her welatekî li gorî xwe xwedî projeyekî ye li Sûriye. Niha ya ku me eleqedar dike Türkiye û Erebistana Suudî bi qasî ku em dibînin hatine hemberî hevûdû ji ber menfaatên xwe. Ev ê heta ku derê çavê xwe ji çi re bigirin, çi re negirin, heta ku derê ew ê werin hemberî hev. Na bêguman meriv tişta te gor rast e. Yani meriv kîjan dewlet bi çi awayî li Sûriyeyê mêze dikir, bi gorî kîjan menfaatê tev digere. Gere meriv ya hinek mecburê şîrovê ye. Lazim e ku meriv hinek şîrovê bike. Mesela ji bona İsrailê di rojhilata navîn da tişta ku İsrail esas digire ewlekariya wî û berdewamkirina dewleta İsraîla di rojhilata navîn da ye. İsrail ji bona ku vî dewleta hanê li pêya bigire, ji bona ku dewleta wî nekebe xeteriyê, kî dibe kêfa wî ye bi gorî wî têkilî datîne, bi gorî wî tev digere. Ji xwe di têkiliyên dewleta da jî ev esas e. Her dewlet bi gorî berjewendiyên xwe tev digere. Têkiliyên dewleta li ser baweriyê ne li ser bêbaweriyê tê avakirin. Lazim e meriv yani bi hev bêbaweriyê tê avakirin, bi bawerî ne. Devlet tu carî bi hev bawer nekir, lê li ser bêbaweriyê tê avakirin. Bi gorî wî jî tedbîrê xwe distîne.
Yek merv mesela İsrail'de mesela İsrail bi gorê min gihişt armanca xwe ya yek. Yani ne hiç hükümetteki Şamê ya xwedî qewet ya xwedî silahên giran ya xwedî sistema hewayî çê bibe û te ew çiyayên Golanê an jî çiyayên Hermonê bigire bin kontrola xwe bikaribin hemû pêkhateyên bûyerên nava Şamê yên dewletê bikaribin çavdêr bikin, kontrol bikin, nehêlin ji qeweta wan derkeve. İsrail di ser Drûziya ra, ser Swêdaya ra gihişt armanca xwe, qismen gihişt armanca xwe. Yek. Ya din İran menfaata wî gelek ji ber ku li ser rejima Esad gelek bandor bû. İran bawekî ji menfaatê xwe têk çû qeweta xwe wenda kir ji wan hemû qewetê ji bo berjewendiyê xwe yên ku li ser Sûriyê têk çû nikarbû pêk bîne. Herî dawî Rusya mabû li Qamişloyê me dît ku Rusya jî bidî ji têkiliyê xwe û ew ê her çi qas şara çû Rusyayê hinek peyman meyman hinek dasten jî lê di naveroka wan da çi hat îmzekirin an jî çi hat qisedan bi rastî jî ez zêde jî haydar ninim. Lê em ya dizanin di dîrokê da Sûriye tim dixwaze behra spî bawekî di behra spî da hebe û bikaribe dalî lojîstîk da xwe bigîne behra spî demekî ya ser Tartûsê ra li Şamê bikardanî. û ma menfaata Türkiye û menfaatên Suudi Arabistanê. Na menfaata Türkiye ew bû ku digo di sînorê min da bira tu carê Kurd nebe xwedî statû tişta ku teqabûlê hukûka navnetewî dike heta ji destê min were ez lazim e ku di Sûriyeyê da Kurda ji ya bêpar bihêlin. û bi gorê vîya jî projeyekî planekî pêvajoyekî li Tirkiyeyê da dest pê kirin. Mesela em di navê hevalê xwe da jî dibînin ev pêvajoyên ku li Tirkiyeyê da dest pê kirin bi pêvajoyê din ra muqayese dikin. Lê bi gora min tiştekî kêm têhîştin. Ev pêvajoya îja dewleta Tirkiyeyê dayî dest pê kirin naşihe bi pêvajoyê 2009-2014. Ji ber ku pêvajoyên 2009 yani ew pêvajoya Osloyê û tevê pêvajoya 2014 ew bi gorên klîkên navdewletî yani o di ser hikûmeta ra hatibû dest pê kirin bi gorê wan dihat meşandin. Lê ev pêvajoya hanê pêvajoya devletê o pêvajoyekî bi konjektûrê ve girêdayî ye. Na Türkiye çima da melserviya gelek qise kirdi, gelek kanalên Kurda da jî hat qise kirin, hat nîqaş kirin. Ev pêvajo ji bona Rojava hat dest pê kirin. Yani ji bona ku destkeftên Kurda li Rojava bikaribe pêşî lê were girtin, ev pêvajoyê bi vî armanca hanê hat dest pê kirin. O Türkiye divan şvî şerê çil royê şûn da jî kifşeyê ku di hinek merheleyan da tişta ku wan mirat dikir, tişta ku wan plan program dikir bi gorê xwe gihîştî hinek armanca. Em viya me viya di nivîsa ya yekşemê di nivîsa Mehmet Uçûmû û ya di qisedana Dewlet Bahçelî ya îro di meclisê da kir. Me dît ku plana ku li Rojava tê meşandin ev pêvajoya hanê bi hinek tişta da hatî bi gorê dewleta Tirkiye şekil girtiye. Ev yek Tirkiye viya jî bi gorê xwe hinek gihîşt ya hinek armanca. Ya din jî mesela Tirkiye di vî pêvajoya hanê da rêxistina Kurdaya 5 sale bawakî emrê wî xilas kir yani xilas kir, xwe fesih kir. O şervanên Kurdayên ku 40 salê li çiyayên Kurdistanê şer dikir ew bêçek kir. O tişta ku Kurda federasyon
anji xweseri anji otonom dixwest di Sûriyeyê de anha nehatî pêk hatin ev jî hîna di hukûqa navnetewî de natî naskirin ev jî bi gorê dilê Tirkiyeyê ya din jî em bêjin menfaeta Suudi Arabistanê niha kesên ku Suudi Arabistanê ji mêz ve dişopîne bi rastî jî hingî ev Faysal Salman bin Faysal hatî ser text di Suudi Arabistanê hem de alî hişmendîtiyê da hem de alî aborî da hem jî di alî vîzyonê da gelek guhertinên berfireh hatî çêkirin. Suudi Arabistan beriya em zanin ku dema ku ev hatin parvekirin ev welat hatin parvekirin beriya wî Irak, Sûriye û Ürdün bawakî dabûn malbata Faysal yani kralên Suudi Arabistanê Irak dema ku zayıf tibe Sûriye dema zayıf tibe ew di alî dîrokî da ji xwe re li ser van welatana xwedî derketin an jî girêdana wana bi xwe re wek ji xwe re heq dibîne. Yani çawa dewleta Tirkiyeyê behsa mîsaqê millî tê kirin girêdana hinek welata ji xwe re heq dibîne Suudi Arabistan jî di demên wiha krîtîk da di demên wiha guhertina xarîteyan da Sûriye û Iraqê û İran Ürdünê xwedî derketina wan û bi xwe ve girêdanê de ji xwe re heq dibîne. Divê ev dema ku dor demekî beriya wî hat parvekirin ev dewletana girêdayê me bû. Ya din jî meriv gere hinek li Şamê mêzek yani dîroka Şamê di İslamê da di dîroka da İslamê da tê çiwa tê çima ji bona hersî dîna lê bi taybetî ji bona dînê İslamê ya Sunî çima wa xwesa giring e ji ber ku em dizanin di dîroka da İslamê da ew ê Şam Muaviye waliyê Şamê bû İslama Sunî di Şamê da bû xwedî iktidar û li wê derê li hemû dunê bela bû. Yani kesên ku bikaribe di dîroka İslamê da li ser dünya İslama dünyayê da ya Sunî da bibe xwedî hükümdar gere meheqeq sedî set tesîra wî li ser Şamê hebe. Ji ber ku bikaribe wî kevna şopiya ku ya Sunî ya İslama Sunî bikaribe bidomîne. Ya din jî ez bawer dikim ji vir û çend mehberê di kovarekî İngiltere'ye da nivîsekî hat weşandin di wî nivîsê da behsa xelîfiyetiyekî İslama nû dikir. Digot dibe ku yani welatên Müslümana pêwîstî bi xelîfeyekî nû bînin û belkî jî ji wan re xelîfeyekî nû lazim e. Ev İngiltere'de hat nîqaş kirin. Wek tu jî dizanî gotin dema ji devên İngiltere'ye derkeve ev gotinekî di rêzê da gere lazim e ku meriv negre dest. İngiltere'de derheqê rojhilata navîn da çi qise dike bêguman di bengeha wî da meheqeq planekî programekî û teqabûlên guhertinekî dike meheqeq van gotinan li ser armancekî tê gotin bi hedefekî tê gotin. Wek em jî dizanin mesela xelîfetî di dîroka İslamê da sala 1516 da bi destê zorê ji destê Memlûkiya Osmaniya hanî kir dewleta xwe û xelîfetî derbazê Osmaniya bû. Suudi Arabistan dema ku axwasa mezin bibe axwasa tesîr li alema Sunî ya İslam bike di alî dîrokî da pêwîstî bi meşruiyetekî heye. Lazim e ku li ser kokekî meşruiyetê xwe bide ava kirin. Ev meşruiyet jî li ser xelîfetiya û hişmendîtiya Muaviye ya Şamê û xelîfetiye.
او شر د نابرا عرب و ترکا دا جی مرجی دابقه لسوریا کو ایرو هات بدست خستن لی استخوازم تشتکی دن بالی بکشم سر تشتکی دن Türkiye mesela işareti viyajı da Brasiz mesela 24 tebaqe 1916 da Türkiye erişe Cerablus'e kır o Cerablus gırt yani 24 tebaqe 1916 li em demek tarihin şunda dixune em şunda diçin 27 tebaqe 1516 da xalifeti ji memlukiya dişerin mercida bi qida derbazin Osmaniya bu. Yani devleta Türk tam de 500 saliya xalifeti bune da Cerablus kırbır kontrola xwe. Yani ev tesadüf ne? Çima 23 tebaqe ne? Çima 22 da ne? Çima 24. Devlet li ser sembola hareket ke o dixwazin mesaj jî bide. O ji ber vîya belki jî ez yani hani ev wek texmîn dibêjim ne ku agahî ne ku wek şîrove wek texmîn dibêjim. Belki ev şerê ku divî çil royê da apasa netewperweriya Kurda derxist pêş bi gorî min Türkiye hinek jî ket nav xofê. Ji ber ku eger ku Türkiye divî pêvajoya hanê da hemû Kurda bigire hemberê xwe şerrekî bide destpêkirin dibi ku tesîra xwe ya li ser Şamê wenda bike ev hemû hakimiyeta ku heta niha Türkiye dixwast bi dest bixe Türkiye lewaz bibe ev hakimiyet bikeve destê Sûdî Erebistanê. Ji ber wî Türkiye bi gorî min dibin da xwest ku ev şerên hanê bawayekî hinek din sihêl bibe bê zirar bawayekî were sekinandin. Tabi van nayê manî ku Türkiye bi niyetekî baş nêzîkî vê meselê bû. O wek em jî dizanin di hişmendîtiya heteşî ya Türkiye'de ya birastî ya devletên İslamî ya hişmendîtiya İslamî da taqiye çandekî ew e yani metodekî birastî ya ku herî têbkaranî ji wan metoda yek e carna pir bi sebir tev digere wek xwe tev nagere rast wek normal niyet û tevger ji hev cuda dibe bêdeng dibîne lê dema ku fersend ket desta konjektûr bi gorî dilê wan qulibî wê demê esas qewet jî hebe niyeta xwe ya esasî ew dike niyeta wan esasî derdikeve holê em divan müzakereya de jî yani lazım e ku siyasetmedarê me bi rastî jî yên di qadê da vî xebatê hanê dike bêguman têra xwe belkî tecrübê wan hebe lê me di Münbiçê da me di dêra zor da me di Reqayê da dît ku dema ku fersend û konjektürel bikeve destên hinek kesa bi çawayê tev digere em zindî jiyan û heteşe jî belkî îro bi maqûlîtên Qamişloyê tere bi maqûlîtê Kobanê tere bi maqûlîtê Hesekê tere lê va di heman demê da ji bona wan jî fersend e ji ber ku erd nas dike ji ber ku hinek nas dike kêmasiyê wan dibîne zayıf noxtê wanê zayıf dixwaz belkî dikare bibîne hinek tespîta jî dike lê dema ku fersend bikeve dest bi gorî min wê cardin bikaribe li hemberê Kurda jî şer bike Kurd gere hişyar be yani her tişt xilas nebike hîna pêvistiya me bi dîplomasiyekî mezin heye hîna pêvistiya me bi têkiliyên navnetewî heye hîna pêvistiya me li kolana xwedî derketina Rojava heye hîna pêvistiya me bi rastî jî bi yekîtiya Kurda ya herî girîng bi yekîtiya Kurda heye lazım e ku em van hemiya bigirin berçav ev çengekî aha ku bi apasa xûna şehîda hatî destxistin çi dibe bila bibe belkî bi gorî dilê me nebe belkî kêm be lê gere em xwedî li vê axa kulmekî xwedî derkeve ji ber ku Rojava divî 10-14 salê dawî da
نکو تنه روجاوایه روجاوا باکوره روجاوا باشوره روجاوا روجلاته کرد لسر روجاوا بویه یک ev zemini yekbûyînê jî ji holê biçe bi texmîna min Kurd dî carekî din jî nikare were bahev. Kek Yakub, Kerem ki. em ji vî camerî çi fehm Anadolu huzura, Öcalan umuda, Ahmetler makama ve Demirtaş yuvasına dönünceye kadar kararımız nettir. yek ev heye gotinên wî, yek jî ev heye. 27 Şubat 2025 tarihinde PKK'nın kurucu önderliği 27 Şubat 2025 tarihinden itibaren verdiği tüm sözlerin ardında durdu mu? Durdu. Bölücü terör örgütünün lağvedilmesini ve silahların yakılmasını sağladı mı? Sağladı. 27 Şubat çağrısı PKK ile birlikte örgütün tüm bileşenleri için bağlayıcı oldu mu? Oldu. Madem maksat hasıl oldu, o halde bize düşen de PKK'nın kurucu önderliğine, DEM Parti'den tüm örgüt uzantılarına kadar saygı gösterilmesini istemek ve beklemektir. Yani ez fehm nakim. Dibim madem ki xudî gotinê xwe derketiye û her tiştî pêk aniye wê demê em ji rêxistinê bixwazin bila gotinê wî binecî bila rêz û hurmet bigire. Ê ji xwe wisa ye em jî li bendine ku Dewlet Baxçîlî bibêje madem ki wî gotinê xwe aniye cî xudî li soza xwe derketiye êdî maye ser dewletê dewlet jî gotinê xwe binecî. Êdî nizanim em çi fehm bikin ji gotinê Dewlet Baxçîlî? Ya vallahi keki bedra na eğer ku em bikevin vî meselê hanê tişta ku meriv bêje pire yani tişta ku meriv bêje pire tişta ku meriv rexne bike pire çima liderekî çil sale li hemberê dewletê îsyan kirî apasa şehîd hatî dîn apasa zindan dîtine û çima liderekî Kurd dikeve nav dev û lêvê Baxçelî ve lazım pirseye, lazım ku meriv bipirse. Em dikarin li ser metnên 27 Sibatê bi rastî gelek bisekinin. Yani emin tişta ku ez li bendê me Ez dixwazim tiştekî bêjim na metnê 27 Sibatê metnên di rêzê de nine. Mesela dema ku mirov behsa dîroka İslamê dike dema ku ji mirov dipirse divê meriv li ser kîjan esasî gere li hev were hema hemû dîroknas metnê peymana Medînê yani Medîne Sözleşmesi derdixe pêş. Kesên ku divê em işte li ser kal demokrasî li ser şert û mercên demokrasî li hev were peymanên insan hakları beyannamesî derdixe pêş. Lê ev bi rastî jî kesên ku ana li Türkiye siyaset dike lazım ku bersiv bidivî tiştî heqî gelê Kurd jî heye. Eger ku tişta ku Baxçelî dibe derew be, tişta ku Baxçelî dibe nerast e, wê demê gere siyaseta Kurda bakur ya li ser navê Kurda siyasetê dike lazım e derkeve bersivekî bidivî karî hanê. Yani eger ku liderê ku di hêla Kurdan da tê parastin gerek derkeve tiştekî bêje yani. Yani rastî gotinê ku mirov bêje pire lê ez naxwazim di vî pêvajiya hanê da pir zêde rexneyên tûş bikim ji ber ku meseleya Rojava hîna xilas nebiye hîne nahatî bi dawî nebiye hîna xûn dirije dema ku ev rojên awerte derbas bûn lazım ku rewşenbîrên Kurda, rojnamevanên Kurda, civaknasên Kurda, siyasetmedarên Kurda bikar be çend gotina jî bêje ev jî mafê me ye gere meriv ji rexneyê ravekirî be yani ev çend care ev camê van tiştana dibêje yani wek sankî yani tiştekî girtî destê xwe bi gorî xwe pê dilîze
dike. tişt henek pê dike û dibe soza ku dayî hemû anî cî kekê min wê demê soza ku dayî aniye cî ev heyetên ku dişî İmraliyê berpirsiyarin ji vî karê re. Madem ki hûn terin kesên ku ev pêvajoya dayî dest pê kirin hûn pê re hevdîtin dikin mesaja tînin wê demê jî parîkî zehmet nebe ji gelê Kurd re parî durist tevgerin, parî eşkera tevgerin. Heqê tu insanê, heqê tu rêxistinê tu niku bi hîsên Kurda yên derûnî bilîze. Ji ber vîya yani bi rastî jî ez matmayî mam. Yani meriv dikare gelek tişta bêje. Va girêdayê cesaretê jî nine. Ne ku meriv jinek tişta lê meriv ez mesela xemê min heye, xemê min ji ew heye. Yani Kurd hessasin. Yani divî pêvajanê de herkes bi hîsê xwe tev digere. Bêguman gotinên ku ez bêjim jî hene yani ne ku baş gol dikim an jî ne ku nikarim bînim ziman lê dem bi gorê min ev dema hanê hîna zû ye yani Kek Yakub ev insanê ku em behs dikin Dewlet Bahçelî serkeşiya komkujiyekî pir mezin kiriye. Li Bakurê Kurdistanê ew şîrîgê xwe Tayyip Erdogan mesela anha dîmenê ku em li ser ekranê dibînin evaya karesata li Efrînê ye. Ji 2018 vir ve 2 milyonê zêdetir darên zeytûnan hatine talankirin, hatine dizîn ser û bin bû. Ew 100,000 însanên me koşber bûn. Em rezîl û riswa bûn di wan çadiran de zarokê me ji perwerdê bêparman, sêwîman. Wana hemî sebeb dewleta Tirkiye êrişê wan in, nefreta wan a li hember Kurdan e. Yani bi yek gotinekî Dewlet Bahçelî em nikarin nerm bibin. Dilê me rehet nabe. Wisa ne yani Efrîn tena serê xwe dîroka Kurdistanê ye. Êşek pir mezin e. Mesele ne? Esad nekir, Daeş nekir ama dewleta Tirkiye kir. Ew dewleta Tirkiye îro pêjmera dibêje dewleta me dewleta we ye. Yani heta berê di dünyayê da yani mesela ez bawer nakim welatekî dema welatekî din dagirker darê wan bidize, darê wanê çandinî ji kokê de rake bibe welatê xwe. Bi rastî jî di dîrokê da meriv behsa Hulag û dema diçe Bexdayê ew jî nabe welatê xwe ew hemû dişewitînin. Yani heta pisikên Bexdayê bile dişewitînin. Tarûmar dike. Li cara ewile bi texmîna min di dîrokê da darên aqwasa 100 sale, darên 20 sale, 30 sale, 40 sale, 50 sale ji kokê de rakin û tarûmar bikin bibin welatê xwe rûnê wî û dûra jî rûnê wî wek ser navê xwe di dünyayê da wek bifroşe. Ya din jî ez xwazim meselekî din bêjim yani hinek kes di nava Kurdan da jî ez dibînim dibe Bahçeli tişt dibe dora Erdoğan ev bi serê xwe jî bi gorê min şaşîtiyekî ye. Ji ber ku dewleta Tirk ne Erdoğan ne Bahçeli ji hev cudaninin di konseptekî da li hev kirine herkes di vî konseptê da rolekî wî heye. Bi gorê rola xwe jî tev digere. Mehmet Uçum rolekî wî heye, Hakan Fidan rolekî wî heye, İbrahim Kalın rolekî wî heye, Devlet Bahçeli rolekî wî, Erdoğan rolekî wî heye. Bi konsept tev digere. Ji ber wî ji ber ku bi xwe dibêjin yani dibe ev pêvajoya hanê pêvajoya ku dewletê ye yani ne ku ya rêxistinekî ya partiyekî ku dema ku proje ev projeya dewletê be kesên ku divî projeya hanê da cî girtine û çi dibêje bêguman li ser navê dewletê dibêje yani. elbet. Li ser navê dewletê dibêje û herkes jî bi gorên xwe çi dibêje bi zanebûn dibêje. Lê di alî Kurda da bi rastî jî ewekî heye yani lewaziyek hem de alî hişmendîtiyê da hem de alî hişê Kurdayan ku siyasetê li Tirkiyeyê da dimeşînin meriv mêzerke gelek zelalnine parî şîlûye nikare divî pêvajoyê da biaxivin wek sankî zimanê wan meciyê wan dîl hatiye girtin. Lazım ku divî pêvajoyê hanî da ji gelê Kurdan îzahata jî bikarin bikin yani ji ber ku em nikarin kesên ku berpirsyarî girt ser xwe siyaset meşan lazım ku ji rexneyan re jî vekirî be
ji tewanbariya re jî vekirî be tu berpirsariye digire serxwe tu dibêje ez pêşengî dikarim dikarim divî warê da vî meseleyê çareser bikim an jî ez endamê çareserkirina vî meseleyê me dema te ev gotin gur te bar gir ser milê xwe tu dî nikare bê wele hemû bûyer dijî min e hemû bûyer qeweta min nagê ji ez van bûyerena şîrove bikim an jî bînim ziman wê demê gelê Kurd siyaset vedgere ew tewanbariya ku dixwaze li dewletê bike vedgere li siyasetmedarê xwe dike em demê dawiyê jî dibînin jî bi rastî ji ber ku tişta ku dewlet dibe Kurd jî di Tirkiyeyê bi gorî wî di wî nava wî çerçoveyê da tev digere em zanin ku gelê Bakur kesê ku di mal da di mala xwe da bedel neda be kesên ku zirar ziyan nedîtî tune yani icab naku ku em mesele carna meriv hinek tişta dibêje hemlerî hinek kes dibêjin tu pir zanî tu bikî tu bedel ku bedel û mesele van meseleyên piçûk tînin dikin nav meseleyên aqasa mezin bi rastî meriv ji vana acî gere meriv di meseleyê di asta herî bilind ta meseleyên Kurd û Kurdistaniyê bigire dest siyasetmedarên Kurda jî gereş tewanbariyê ji rexneyê re vekirî bin ji ber ku we berpirsyarî kirtî ser milê xwe hûn hêvî didin vî gelihanê we soz dayê ku hûn vî gelihanê bi silametî ji vî pêvajoyanê xilas bike bi maf bike bi ziman bike bi xwedî statû bike yani qet nebe xwedî statûya ku Avrupa ya di ser şaredariyê re bikaribe xwedî statû bike an zimanê Kurdî qe nebe zimanê Kurdî bawayekî fermî bide qebûl kirin hani tiştê ku daxwazên ku tê kirin bêguman layıqê aqasa berdêla nine aqasa zehmeta nine lê qet nebe xwestina ziman wek şerm nêdîtin parî hinek din hinek cesaret yani hem yani hassas dibe em bahsa çi dikin dibe hassasiye heval pêvajoyê hassasiyetin pêvajoyê ema em tenê ve hassasiyetena giştik paramed kebe yani te hassasiyetên Kurdan nayê berçaf kes nagre berçaf me pir cara got elbet berê ku em dawî li bername bînin va mesela Kurê Qedafî Seyfulîslam Qedafî bi suîqastekî hatiye kuştin niha nûçeyekê ez hema zû bi zû bixwînim mesele ciddî ye Seyfulîslam serdozgeriya Lîbyayê ragihand ku li ser kuştina Seyfulîslam Qedafî dest bi lêpirsînê hatiye kirin Seyfulîslam Qedafî Kurê serokê berê yê Lîbyayê Muammer Qedafî ye hûn zanin dostê Kurdan bû serokê yekem yê Ereban bû ku dixwest li rojata navîn Kurdistanekê serbixwe ava bibe û dostê Celal Talebanî bû Seyfulîslam Qedafî di rewşekê gomanbar de li mala xwe ya li bajarê Zîntanê li rojavayê Lîbyayê hate kuştin sê çavkaniyên nizîkê Seyfulîslam Qedafî pîşrast kirin ku Kurê serokê berê yê Lîbyayê hatiye kuştin şêwirmendê berê yê Seyfulîslam Mihemed Abdulmuttalîb di daxuyaniyekî de kuştina Kurê Qedafî wekî destê xiyanetê binav kir ew mirovê ku li Lîbyayê ji Lîbyayê hez dikir xeyala pêşketina welatê xwe dikir hat terorkirin xuya ye xiyanet lê hatiye kirin li gorî agahiyên ku ji bajarê Zîntanê hatine belavkirin ew ji aliyê 4 kesên nenas ve hatiye kuştin em bêjin xwe li rehma xwe lêke bi rastî jî Qedafî di rojên teng da tim bawayekî meseleya Kurd û Kurdistanê danî ziman dixwast Kurd di rojhilatên avîn da wek her gelekî din xwedî dewlet be di nûd û niha de qet ji bîr nakim di wan rojên xeter da dîsa jî piştgiriya xwe ji Kurda re anî ziman û bi pir awayekî xirab û neçê jî bi rastî jî hat kuştin ew jî wek dûmenên ku ew dûmenên ku ew weneyên ku hîna jî tê berçavê me re bi rastî jî bêrûmet kirin yani kirin ji ber ku Qedafî hêviya welatên Afrikayî bû
بخواهی بگوری خواه سیستم کی آوا کربو و کتاب کی ملت ne çi bu tuzani ki bu millet از خواستم demek از üniversitede من kitaba veya hatunu bir sandın İslam Hişin eri Portugal kesk eri rast kesk eri Portugal kesk hatunu samın demaz üniversitede o cumhur kuandı bu Brastici Kaddafi yani hani ereyemde yani hele kesti bir işte diktatör bu şu bu işte gitti ne le heviya mesela ben çen roberi yani mesela hatı bu ederim çen beri be ev hemvelatiye ki Togo raksek bixwaji Togo demek ki mebawaki heptun askır de eskeriye da xebitiye mesela hat ser Kaddafi min go Kaddafi li Afrikayê çawa hat naskirin digo hêviya Afrikayan gişta bû digo ez wê demê esker bû me hemû wek xilasiya Afrikayê di Kaddafi da didît yekîtiya Afrikayê çêkirî bi gorî xwe pere dixwast yekîtiyan Ewropa yekîtiyan Afrikayê pere bibe yek pasaport bibe yek proje xwedî plan û program û proje bû خدا رحمه خاله که لایوشی خدا رحمه خاله که تشتاکو در روزات ناوین دا اف تشتانا پرد قومه ایخانت سویرقاست حسودیتی وانا دیرو که دا روزات ناوین کم نابه yani Malatya ava gelek spas tıkım gelek spas Malatya javabe hevidarım ev programetteyin ha Kurdiye ki hoş ویتم بدومه و کسی تماشا کردی براستی به آلیکار بنا مزکرنا کاناله گلک باشته به بیم خوشی دادم باش. Malatya ava hatır jwe bixwazin sibê em ê bernamekî têr û tijî gelek agahî komîser hebûne gelek nûçe hene wextî mîvanê me hebe em nikarin nûçe pêşkêş bikin lê serê sibê zê ji were bernamekî taybet yan nûçeyan amade bikim hatırê we silav rêz.